Good work. Xebat xweş. Navê min Chief Dennis ez kometanê hêza taybet ya Emrîkî li hemû. Baş hevalno. Him ji we re memnûn im ku îro we derfet daye min ku ez biaxivim li hefo texarica we. Serbilind in bi serkeftina we îro. Perwerdar we per zehmet bû heta hûn gihîştîn vî astî. Hûn dikevin nava bêratiya şervanan elît. Texurica we piroz dikim, em ji we re serkeftina dixwazin. Good work. Xebat xweş.